Çîrokên koçberiyê nav û nîşanên pêşangeha şêwekarî ya hunermend Serdar Kêsteyî bûn. Piştî Serdarî qesta Emrîka kirî, guherîn di hunerê wî de peyda bû. Di vê pêşangehê de rengvedana koçberiya wî û bi dehan kesên wek wî di tabloyên wî de xuya dibûn. Virê min diyar çendekê ji hesret û xerîbiya koçberan diyar bikim bi rêya rengan. Ew dem û ew çirkeyên ku koçber tê de derbas bibin ji xerîbiyê ku hest bi bîra wan li gelek tişta tê ji welatê wan a, ji axa wan a, ji bêhna dar û barê wan a, gelê û çiya û dol û siruştê wan a û semed diya helvêrê Bi rêyeka abstraktî rastî tebîrê ji vê ji êş û janê wan bikim yan jî keyfxweşiyên wan bikim bi hemî rengekê ji wan a. Û kar jî bi rengê abstrakt hate çêkirin nabîjîn abstrakteka tebîrî. Her ev ya ku min bêjim û belkî pitir jî bît lê alav yan bêjin wesîla hunermendê şêwekar ku peyama xwe pê bigihînî pitir reng û xîç in, lewma nav te peyv rêzkirin yan jî ristên ciwan û gogirandî. Hunermendên seredana vê pîşangehê kirîn behsa hunerî û kartêkirina derveyî welat li ser huner û stayîlê Serdar Kêsteyî dan xuyakirin. Di va kara de em ê dibînîn fîger tê de nemaye, pitir yê çi kontrastê û pitir îxtîzala rengî jî ya çêbî, reng jî kêm bî, pitir şey bêjî kontrasta reş û spî ye û hindek rengê dî besît dikete tê de. Ev jî di gavê boçûna wî ye, îhtîmal e dibî divê digel babetê wî biguncî, di babetê wî koçberî ye. Koçberî jî yanî Canibekê wekî çawa dibêjin yê nexweşiyê ye û rengê reş û spî pitirê rengaya wî canibî yanî gehînîtin. Îhtîmala bi wî canibî zû dibîtin. Ev guherîna staylê an guherînê ji karîkatîrê berev cîhaneka dî tiştekî wisa ye ku yê bi zanehî nîne. Ku ku hunermendek biryarê serhindê bidetin ku şêwazê xwe biguherîtin gelek hizirkirin pê divêt gelek karkirin pê divêtin. Û ez bawerim jî hunermend Serdar demê li vê de jî hindek kar kiribûn yanî pêkola hindê kiribû ku şêwazê xwe berev aqarekî dî veyê hunerî bibetin. Çi pê nevêtin piştî çûye ji derve jî ekîd ev nexweşiyê koçber dibînin û ev kawdanê nexweş tê de borî ew jî wekî her kesekî an jî bi çavê xwe ji derveyê welatê dîtîn. Kartêkirinek li ser kiriye ku bişêtin evana biguharîtin an ku veguhêzîte ser karê xwe yê hunerî an ku ser tabloyê. Serdar Kêsteyî bi seredan hatiye bajêrê xwe Duhokê. Lê her di vê seredanê de viya hunerê xwe guhorîna hunerî di şêwekariyê de nîşa xelkê xwe bide. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.